Rastî ez îro hatime piştgiriyê Kupa Rojava îro bikim. Wekû kesekî rojnamevan ez piştgiriyê yanî xelkê xwe dikim. Ez bi xwe ji Efrînê me piştgiriyê Efrîn dikim lê em ferq tune ye. Yanî heger ji Kobanî bê, ji Efrînê bê, ji Qamişlo bê ferq tune ye. Vê sê tîma wê bevdira îro bilîzin, kesekî wê vexê û ya din jî wê derdê lê di dawiyê de yanî me giş vexwariye. Ji ber wê ve ferq tune ye. Çi ji Kobanî bê, çi ji Efrînê bê, çi ji Qamişlo bê em hemî yek in û ji bo me yanî giring e ku Kurd bibin yek, wek munasebek wek vê em bibin yek û em destê xwe dest hevdû kin, em zarokê xwe jî wînin vir, em pêş wan nakin hezkirinê welat çi ye, hezkirinê yanî werziş jî çi ye. Û ji ber wê ve em hatin û piştgiriyê wana dikin. Tiştekî xweş û balkêş e û ez hêvî dikim yanî xwesteka min bi rastî ino piştgiriyê astin hana li ser yanî li cîhanî giş çêbibin û piştgiriyê wana î aborî çêbibe û yanî bi tevahî di giragandinê de û di her warikî de. Ev tişta pir giring e ji bo berdewam bibe çunkî heger sponser çinebe yanî berdewam nabe mixabin. Û tiştekî xweş e yanî spasiya yanî spasiya komelê vejîn dikim û her wiha Muntexeb Nadî Efrîn û her wiha Şebeket Efrîn Riyadiyê ya Cûdî Efrîn ez spasiya hemiya dikim ev na tiştekî îro organîzeyên kirine pir pir xweş e û pir balkêş e.